Du dîlgirtî gihiştine bajarê Qamişlo, pêşwaziyeke girseyê ji bo wan tê kirin. Ez dirêj nakim ji ber ku nûçegihana me Ciwana Cuma li wir e. Ciwana dema te xweş be. Dem baş Serdar. Belê Ciwana ev îro di serên saetên siharê de hema amadekariyeke ji bo pêşwazîkirina dîlgirtiyan hebû. Niha li wir çi diqewime, girtiyên ku hatin berdan kî ne, em agahên ji te werbigirin. Deqeke, deqeke, deqeke bes yadê berî ez dest pê bikim Serdar ez peyamê bidim yadê hûn çiqa kêfxweş in hûn çiqa. Em gelekî kêfxweş in hevalê Ahûr hîn yexekê bû ne YPKê bû jî li tabûra Şehîd Murad ê destpêkê ye xwedî kedê xwedî xebatê xwedî xwedî hevalê xwe ye yanî rihê hevaltiyê pir li cem giran û bilind e. Li wê dekê bedevla hevalî îşkence bikin bin tazîbê digo wî tiştî wê nefretê serê mir derxînin. Her bijî esîrê me û ê dijî veger bi xêr û silamet. Belê belê Serdar min dixwast berî ku malbat bimeşin ez peyama wa bigirim ji ber ku rastî jî gelekî qerbalix e min dixwast ku beriya niha bi kêliyekê beşdar bibim ji ber atmosfereke gelek xweş bû bi çepik û tilîlî û bi def û zirneyan. Pêşwaziya her du dîlgirtiyên qehremanî ku di nava girtîgehên hikûmeta demkî ya Şamê de ku li Dêr Hafirê hatibûn girtin, îro serbest hatin berdan û li ber dewarê Apê Yûsifê Gulo pêşwaziya wan hat kirin. Pêşwaziyeke geleke xweş bû. Hevkarê min Mustafa Kabila hinek dîmenên giştî ji te re bide xuyanî kirin. Lê niha malbat hemî çûn cem malbata Ahûr û Alan ku li bajarê Qamişlo ne. Kesek li cem dewar nema ku em bikaribin peyamê wan bigirin. Lê rastî jî Serdar me gelek dîmenên xweş û geş û peyamên wan dîlgirtiyan jî me girtine. Wê di saetên pêş de li ser ekranên Ronahî TV were weşandin. Dixwazim vê yekê bi temaşevanan re parve bikim. Ahûr Qamişlo yek ji wan qehremanên ku xwe di ber hevalên xwe de kire qurban. Dîlgirtiyên ku beriya niha hatin berdan dema ku me diçû serdana wan dikir digotin Ahûr di hundirê girtîgehê de dema ku hate girtin yekser di tehqîqa xwe de gotibû ez qomîtanê van şervana me, hûn dikarin hesab ji min bixwazin hesab ji van şervana nexwazin. Wî xwe kiribû qurban ji bo hevalê xwe. Îro demkêliya ku hatî berdan rastî jî dîmenê pêşwaziya hevalên wî, hevalên wî Him yên malbatê, him yê derdor, him jî yê ku pê re di girtîgehên hikûmeta demkî ya Şamê de bûn û serbest hatin berdan, te kêfxweşiya wan bidî ta rastî jî atmosfereke gelek gelek cuda bû îro li bajarê Qamişlo çêbû. Tişta herî xweş jî tê de ew bû ku fîşek nehatin teqandin û ti bûyerên ji bilî kêfxweşiyê îro çênebû. Her kes îro kêfxweş bû, rûken bû, bi hemêzekê, bi. Bi kêfxweşiyekê pêşwaziya her du dîlgirtiyên ku di girtîgehên hikûmeta demkî ya Şamê de bû. Serdar mirov dikare bêje ji dema lihevkirina 29 çile di navbera hikûmeta demkî ya Şamê û ser çavê min. Hûn deqeke hûn hevalê Ahûr û Alan in. Ez bi hevalê Ahûr re bûm. Tu dîlgirtî bû? Ez jî girtî bûm e. Niha ji min hestê xwe bêj îro piştî qomîtanê we hat berdan. Bela bên xwe zanê bela serê bênamûsa sax bê ez tişkî di nabêjim. Wê derkevin. Piştegalîn dî xweştir hene. Bijî Kurdistan. Em rexindayînê xwe li hemberê miletê xwe didin, li hember serokê xwe didin, li hember şehîdê xwe didin. Hevaltiya kêm û dostê sexte hiştin em bigihîn vê astê. Ev iştexaliya hevalê Fuad bû. Em ê li ser bisekinin, wextê wê heyî, dema me ye. Bijî Kurd û Kurdistan. Bijî ji we re. Ev gotina Bijî Kurd û Kurdistan, bijî gelê me niha di vê kêliyê de me ji devê Ahûrê dêlgirtî ku îro serbest hat berdan me ji devî wî jî ev peyam girt. Dema ku me xwest peyama destpêkê ya serbestberdana wî bigirin yekser got ez yanî her bijî Kurd û Kurdistan ez serkeftinê ji gelê xwe re dixwazim û ez rixnedayîn ji gelê xwe re didim. Ew piştî çar pênc mehan ji girtîgehê ji em bêjin ji îşkenceyê di nava wan girtîgehên hikûmeta demkî ya Şamê de îro derket û bi serbilindî jî dibêje ez rexnedayîn li beramberî gelê xwe didim. Ez dewam bikim Serdar agahiyên têkildarî dîlgirtiyan ku ji 29 çileyê de lihevkirin di navbera Qesedê û hikûmeta demkî ya Şamê de heta niha mirov kare bêje 1095 dîlgirtî hatibûn berdan. Îro jî di dolê zêde bûn dibe 1900 1097 dîlgirtî heta niha ji girtîgehên hikûmeta demkî ya. Partiya Şamê derketin. Li gorî zanyariyê di nava destê me de û li gorî ku rayedarên hikûmeta demkî ya Şamê jî ragihandibûn ku beriya cejna Qurbanê pêwîst ku an jî tê zanîn ku wê 300 dîlgirtiyên mayî li cem hikûmeta demkî ya Şamê şervanên Qesedê wek def'a dawî wê ji nava girtîgehên wê derkevin. Gotibûn beriya cejna Qurbanê vaye çar pênc rotenê ji cejnê re mane lê heta niha ew jî nehatine berdan lê wan gotine di nava vê heftê de wê ew 300 dîlgirtiyên mayî jî di nava girtîgehê de wê werin berdan. Bi vî rengî bû atmosfera li bajarê Qamişlo. Ji xwe di keliyên pêş de em ê dîmenên daha xweştir û geştir ji nava bajarê Qamişlo bi taybet jî li cem malbata her du dîlgirtiyan ku bi def û zirneyê pêşwaziya zarokên xwe kirin em ê ji we re ragihînin ser. Belê Ciwana Ciman û Çekgihana me ji dewareya Apê Osman Sabrî Gul Apê Sabrî Gul ev Agahî bi me re parve kirin. Ciwana em ê jî wan hewl bidin ku di nava bultena xwe de ew dîmenên ku te şandiye û atmosfera ku heye bi bînerên xwe re parve bikin û niha dibêjin gelek gelek spas ji bo van agahiyan. Her hebîn.